Hêja û qutabiyên zêde ezîz û xweşbî. Pê xweşhal bî ku ev rike mamosta Îsmaîl bûye mêvanê me têrê pişta zimanê Kurdî, Kurdî biborin, hemahengî gel Senterê Vekolînên Kurdî. Her wisa bi jêr çavdêriya Doktor Hogêrî ku wî jî mandîbûna pê vebire. Her çend e berdiya min li hola Xelîl Xeyalî vê helkeftê biyar min sax bikin. Bes li gorî ve gengeşek ya rohayekê nameyek ya masterê bê ez bêjim ya pişta mêjoyê bî ji ber hindê tenê me li vêrê ev hole mecal hebî û ez bawer im gelek keyfa teleba û qutabiyê hat ku cenabê te dikte mêvanê me bê û hemî ez vî pirsiyarê bi xwe lê he û mamostayên pişkên bî jî bes va cih berteng bî hinde amade bî. Kurtiyekê li ser jiyana mamostayê di kurdî de webêjim. Biborin ya telefonê ve ne, me nenivîsî ji ber. Navê Sirxolî yê mamostayî mamosta Îsmaîl Taha Şahîn Salih e. Dayik bûye sala 57 ye li gundê Seyîzarî ya Cêrî ser devera Sêmêlê ve. Xwendina xwe li ya qonaxa seretayî gundê Seyîzarî ya temam kire. Xwendina navincî li bajêrê Sêmêlê û amadeyî li Duhokê temam kire. Li sala 77ê heta 78ê, navbera 77ê û 78ê de li Zankoya Silêmaniyê li Koleja Adabê pişka civaknasî yan jî komalnasî bi hate li belê hatiye wergirtin. Belê li sala 81ê heta 82ê xwendina zankoyê dumahî hate. Belê. Dîroka destnivîsînê kire li sala 82ê dest pê kire. Komeka gotar û pirtûka nivîsiye. Sala 94ê Koleja Şerîetê û Dirasatên İslamî li Duhokê wek mamostayê zimanê Kurdî wane gotîne. Her wisa li pişka deronzanî, li pişka zimanê Kurdî babetê vekolînê usulê behs belê. Belê. Dirasat şerîe bikin. Belê. Babet bikin. Belê. Çendîn pirtûk belav kirine. Ji wan pirtûkanan berhemên belav kirine destpêka xwendin û nivîsîna Kurdî li çapxana Koleja Şerîetê di sala 94ê hate çapkirinê. Agirê xwelî jê dimînir, jê dimînir belê. Komeka gotarane çapxana zanist hate belavkirinê di sala 98ê. Çendîn berhemekî heta 13 berhema navbirî belav kirine. Her wisa sê berhemekî hene ku amade ne bo çapê, dê navê wana bêjin. Rêberê Balindeyên Kurdistanê, rêberekê meydanî rengawreng e, ji 500 berheran pêk hatiye. Baweriya bê sîber, komeka gotarên hizrî û civakî ne. Axiftin şekir e, ne hemî ziman û seran, belê. Komeka berfireh ji gotinên mezina yên nivîskarên yên nivîsî ev ê ku ji guhdarî kirine û wergirtine belê, ji devê xelkê hatine wergirtin kom kirin. Ev her sê berheme, berheme bo çapkirinê. Belê, dê derî ji dine mamostayî eger çend pirsiyareke bêjê kin, dem jî yanî heta 20 deqîqa wisa em bê berhev kire belê. Pirsiyara êkê ew e ku komeka qutabiya li vêrê berhevin û mamosta jî cenabê te yanî çawa tecrüba te ya nivîsînê çawa peyda bî defter ku te dest bi nivîsînê kir. Yan jî ev qutabiyê te geleka ihtimala heza nivîsînê heye bes dafiek yan jî palderek nîne ku ew jî wek cenabê te tiştekî Destpêkê gelê mamostayê hêja û qedirgiran hemî gelekî giran. Gelê qutabî rêzdar hemî gelekî giran. Ez keyfxweş im ku ev ez li civata hewa koçka hewa hazir bibim mecal belî bibine me ez wiha baxivim. Spasiya hewa malum Ev jî piştevaniyek karî min kirî û ji bo min dilxweştir lê dikir û ez fikir yani bême paldan ku vê ferhengê berfirehtir lê bikim. Anahiya Xwedê dê berfireh bikin jî heta niha jî gelek peyv heta 2000 jî min ê têlayên xelawîs tîne û hêj min ez jê piştrast nebûyî ma ji ber hindê min nekî nekir ferhengê de. Wek ev pisyara Jîrwan. Doktora Jîrwan kata kengî dest bi nivîsînê kiriye. Ez bêjim ewilî baştir ez bêjim ka min kengî dest bi xwendinê kiriye. Xwendina kitêban. Ez xwendkarê şeşê seretayî bûme ya tu gotî şeşê îbtidayî ama min heş xwendinê kir. Derûdorê me kesê nedixwend. Va koçer û nav koçera de gotî wesa her bû. Heş xwendinê kir geleka xerîb bû wî wextî. Wa min gunda jî bûm. Desa ma hal ez hinde cara da çi birader hebûn, birader hebûn namamek hebûn. Gele cara kitêb tîna neyî xwe nedixwendin. Min cêwe dikir min bidixwendin. Piştî gew hezer detim çê bû min bi xwe peyda kir min kitêb çend kitêbek min nekêda. Wextê min berê xwe dê min dixwand min gotî dê ne gelek ev zehmet e ka mirov bizavê bikit mirov xwe jî rast jî wesa ye ka tu tiştekî bixwînî got te weke rêgekî çê kir wekî behrekî çê kir xwe jî çê piştîngê bizavê pê kolê bikî hindek tişta wek çav lê kirin yani bi dest nivîsînê kir. Pişt re jî ew bû yani piştî ez çûma navinciyê hingê me gotî mutewesita Seyda Ehmed Abdullah Zerok Seydayê me bû rêveberê me jî bû. Ewî wextê berê xwe daye ez heş xwendinê dikim bi rastî ez kal dam nayê rolê wî nayê te înkar kirin. Çi kitêba wî wextî hatiba çapkirin jî tîna tîna kitabxaneyê xwe ew ê dît kir yani nîşan me da da bêjî kitêba hinê hatiye çapkirin heciyê bibê kirit bihayê wê ne gelekî giran e. Bîra min tê kitêbê ewilî ew tîna nîşan me day êkşwa Dîwana Ehmedê Nalbend bû ya Seydayê Hêja Berkeftî Xalid Hesên ewî wextî ewî dî kiribû tehqîqetê kiribû hindek ewî dî jî kom kiribûn şi'rê Ehmedê Nalbend kom kiribû kitêba Kurdiya belav kiribû. Ya dî jî komeke çîroka bû navê çîrokê Kirmancî ya Rehmetî Elî Nexşebendî bû. Şêx Nexşebendî ew kitêba bû ew her du kitêba min kirîn. Ez çûma mal ketime ber xwendin bû min gelek xweş bû ku ez tiştekî bibînim û Kurdî hat ten nivîsîn ez Kurdî bixwînim. Mirov her çawa be mirov her heyz zimanê xwe dike. Ku ew kitêb zimanê te dike heta çi zimanê dî nagirte da. Çend pêgavê tiştekî nîşa tiştekî bikî bi zimanekî biyanî wekî wî tiştî naşte serê wî de naşte mejiyê wî de ew ê tu bi zimanê wî nîşa dikî. Ji ber hindê zimanê deykî gelek gelek tera mirov pê bixwîne û pê binivîse. Tiştê bi zimanê deykî ser ket mejiyê mirov de besê bi zimanekî dî tu hewceyî wergêrekî vê êkê serê te de bo te wergêre tu ka vêca dê çawa wergêre ew wergêre ana ihtimala vê ser û ber jî bit heta vêca şinî mejiyê te were dikirin. Destpêka min ya wesa bû piştîngê piştiya çûme amadeyên Duhokê hinek birader min dîtin li wîrên berê xwe de ev sêl der heye heza nivîsînê wa. Min jî hema xwe pê kir hindek tişt min nivîsîn xwe govar û rojname û evê di Kurdî hebûn wî wextî hevkarî me hebû me roşinbîrîn wê hebû me beyan hebû me gelek evê di wesa hebû me Duhokê bizaf hebû. Karwan hebû. Belê? Karwan. Karwan baştir yani ew jî peyda bû. Min piçe bizaf kir û min hinde caran de tiştek nivîsî min nîşa biradera dan û yê şiwa gelek gelek ewî da min kirî rehmetî Sabirî Botanî bû wextê dît min hindek tiştek nivîsîn yani hind medhêt min dikir min serê min mezin dikir hina ma da min bela kir. Hema wesa bû da ew babetê yekê jî min belav kirî rojnama ne rojname be ihtimala heftîname be ihtimala mehname be nayê bîra min wextê çend roj li cakireke hawkarî ne hemû gotinên mezina gî ray berîna. Çünkü em wesa tê digehin ku her gotineke halî te kirine bi navê mezina manayê nexşeke. Nexşê li beriya û xewasanî nayê. Ev gotina helwêst in. Helwêstê mirovî ev wextekî taybet e. Îhtîmala hey helwêstê gotina helwêstekê bit ew helwêste bi xwe xelet a. Îca hema li vî helwestê ew gotinê hatiye çêkirin. Min berê xwe dayê gelek şiwa naguncin bo vî wextî. Ji ber hingê min ew babete ser nivîsî bû. Wekî vî ya bîra min. Kurdiya min pê nivîsî ji hingî Kurdiya seriya Botanî ve bû wekî vî gavê ew Kurdiya Rûdaw û 24 wa pê diaxivin. Baştir min ew hêla, min got Xwedê ya ji hemî dûrtir ewa mirov bi zimanê wî xelkî biaxive wê di nav da dê baştir tê gehîne. Şûna mirov devê xwe xwe gezekê xwar bikit û ezmanekî wisa biaxive kesek mirovî negehet. Na, manê hema nivîsî bo hindiya ku xelkê bi mirovî bigehet. Mirov tiştekî bigehîne, bi zimanê xwe bixwaze çêtir gehîne. Min ew zimanê hêla me wisa dest pê kir bi vî rengî. Dest xweş bo berankirinê. Belê, em dê vegerin bo ferhenga cenabê te belê. Bocî ji hemiye navê Amed te her diçe û hizra wê çawa bo te peyda bî? Çimkî ferhengeke du bergî ye mane wisan ye û ji çend hejmareke zor e lefara ji pê girtêtir. Belê. Ya navê ez ewilî bêjim. Keyfa te, te çawa tê qisa? Nav baştirî hatî. Ferhengê min. Ferheng her karekê mirov bikit, her rêkeka mirov lê biçit, ji pêgavekê dest pê dike. Ew rêk çende dûr bit, heta tu pêgava yekê neamê jî cesaret û ceraet bide çênabit tu berdewam bibî. Ya min destpêka min ya hosa bû. Pêgavek bû. Hindek destekê pirtûk hebû, çi tiştê min bihîst min ser nivîsî wextî de ji sala 1977 cara yekê min dest pê kir. Hizreke sava bû serê min da. Ew tiştê min dixwand dîwana Melay Cizîrî wextî dest min ket ya rehmetê Salih Bahaeddîn bû. Ferhengê Estêre Geşeyî wextî hate çapkirin min berê xwe da yanî bo min ev hizra henî şiwa ji xwandina wa çêbû. Wextê min dîwana Melay Cizîrî dixwand min berê xwe dayê serê qeteke gelek xweş şe'rî ez nivîsî bû ku xwezî mirovî şiya va va şe'ra hemûya ji ber bikir. Heta carekê min gote biraderekî jî er gundiyekî me bû, min gotê min li ber a ez va şe'ra hemûya ji ber bikim gote min mala te tu neşê. Yanî mirovî germ e xortîniya xwe de cihêniya xwe de yanî li nik min ne gere tiştekî bi zehmet bû bes baştir min berê xwe de bi rast zehmet e mirov tiştê hemûya ji ber bikir. Yanî hema hosa îcar ew tiştê min tê de dîtî xerîb e bû min bû mereq min got belkî gelek ji va tişta hat jiyana me bi xwe rê tên, axiftina me bi xwe rê tên. Bo çi ez va axiftina ez kom nakim piç piça û piştî hingê yanî min bo xwe kom dikirin. Da ez direwîn dernekevim min bo xwe bi xwe kom dikirin. Da ez bi şêm mifay jê wergirim bo nivîsînê, bo derbirînê. Paştir min berê xwe dayê bûne gelek, ketine serêk. Ketine serêk min berê xwe dayê hema şîvê jî projeyê ferhengekê ma ez hîç xwe pê nakim. Tiştê şemiya bi zehmettir di pêşiya min de ew bû ka ez ê çawa çêkim, ka ez ê çawa va hemiya berçav kim, ka ez ê çawa hemiya destnîşan kim, ka ez ê çawa hemiya şirove kim çunku ferhengê xwe ya wisa ye. Berçavkirina, destnîşankirina, şirovekirina. Heke tu di va her sê mecala de şareza nebî tu neşê bîkî. Îca berçavkirin ji çi yê ma dê îhtîmala sinî hemî dizanin dê berçavkirin ka tu dê çawa rêz kî wa peyva, tu dê çawa yekê daniye di bin êkê de. Ewlewiyet bo kîş ke, tu dê li dûv kîş rêz kî nê bi rêz kî. Ev hemî arêşe bûn li pêşiya min de. Baştir ez neçar bûm ez li ferhenga geriya, min ferheng têk vedan, min tiştê li ser ferhenga hatiye nivîsîn. Ku dibêjin vê gavê dibêjinê ferhengnasî, bi erebî dibêjinê el-mu'cemîye. Min tiştê li ser we xwand da ez bizanim ka ez ê çawa duristî rêz kim, ka ez ê çawa destnîşan kim. Destnîşankirin meqseda min li vêrê pê ew e cûnê peyvê ye ka çi tişt e. Ku gele ferhenge gele fere di ferhengê de bîte diyarkirin nava, cînava, hevalnava, hevalkara, Her hejmara eve gele ferhengê de bîne destnîşan kirin. Bo çî? Da tu bizanî ka tu dê çawa bi kar înî. Ma heke tu nezanî eve çi corê yan cûnê peyvê ya ma dê çawa bi kar înî. Wekî dî jî ka çawa dê te bi kar înan. Nêra, mêya, ma heke tu nezanî taybetî kirmancî jî nêr û mê tê diheyîn. Her tiştekî hebe tu di kirmancî de anî nêra anî mêya. Ne wekî Soranî ye, ne wekî zimanê Fariskî ye ku ev tiştekî denî na yan hinde zimanê dî. Ev e fere tu bizanî ye. Ka tu nezanî nêra anî me tu nizanî bi kar jî bînî. Ev e hosa dest pê kir. Hindek defterkê kuçoçok bûn. Sala 1900 wextê serhil wextê serhildanê. Ser me de hat tiştê şevniya bo min nexweştir ew bû ka ez ê çawa va parêzim. Guhê min Xwedê ser şahid e. Guhê min nema li ser malên min, guhê min nema li min hingê ez zavayê salê bûm mişmîjin hîna bûm. Guhê min nema li ser tiştekî bes mereqa min ew bû ka ez ê çawa şêm ava biparêzim ku ev ê tenê neçinim wextî jî nebû. Ez rabûm û çikê re çûma baweriya min gundê min xwe jî nade gundê Halê Hacer tê de Seydarê Jorîya min pêşî. Gundê me yê kevenî ez lê bûm jî Seydarê Jêrî ya. Ez rabûm şêrê min lê de çûme nav ziyaretê Seydarê Jêrî. Me biraderekî dike xwe bir ev qismamekî me ya. Me nîv metrê ax kola. Min ew defterkê xwe yê kuço ji hevî kirine di elkeke plastîkî de berê hew nêt helawê bûn plastîk û nalon bûn. Min kirine tê de û ew jî min kirine di nav şeş heft evî de de zerfê nalyon de min kirine di bin axê ve. Nîv metrê di navbera gora bapîrê xwe Şahîn û babî wî Salih de. Min di navbera gora her du ke de veşartin. Du kîlometre ji gundê me yê vî gavê em lê Halê Hezerê Sêmirê. Ez çim bî me te dûrtir bû. Min kirine di bin va ew bû evî dî bi ser me dihat. Em hemî hindek me çûne Bilehê û hindek çûne Çelê û hindek çûne ser sînorê Îranê Kurdistana Rojhilat. Piştî hingê em zivirîne va. Piştî em zivirîne ve jî baweriya min nehat ez ji bin axê bime derê. Min got ku careke dî revekim me kevim careke dî em erdekî ma xwe dizanî wî wextî ka kawdanê me çend nexweş bûn. Min hêla an heta sal û nîva mane di bin axê ve. Piştî hingê ez çûm şom careke dî mînane derê. Wextê mînayne derê bêhna axê tê ço bû yanî bêhna ax bûbûn. Ji bilî hindê jî ew nalûne hemî giyayî kund kiribûn, rihê giyayî çûbûn kund kiribûn, xwe gihiştibûne ser plastîkê. Min wisa evî dibû. Elhamdulillah ez hatim çim ji min nemabû. Tiştekî xwedî di mala min de nemabû. Ez hatim maleke reş bû. Ez û kavaniya xwe bi tenê ew ê em ji malê derketîna mabûne bi selametiya mabûne elhamdulillah ku ew ji hemî giringtir a. Wekî dî me çi nema di mal de. Bes tiştê baş Kitêbxana min dolabek bû, tijî kitêb bûn. Hema wextê ez li wêrê ji hizira min li ser wa bûm, min got ya Rebî ew hema bes kîsê min de mîn. Ez çûm berê xwe dayê lêveka yê vekiribû, esker hatibû jor we dergeh şikandibû dergehê oda me ya nivîstinê şikandibû û lêva ewê diyê ya dolabê kevç kiribû yanî kêşabû, çekê xwar kiribû berê xwe dabûye kitêbin. Hema hêla bû. Kes kitêba naxwîne, kitêba şehîdî ne berê xwe danê nivîn radikirin û text radikirin û selace biribûn û mucemîde biribûn û televîzyon biribûn û rajêrên me hemî biribûn bes kitêbê di kîsê min de hêla. Wextê min birayê min hat mizgînî gihande min Seydayê Xwaca Xezîrê Doktor Hogir a. Gote min got Simayîl kitêbê tê mayîn Xwedê hec ku nîne mizgîniya hindê daye min gote min dû Yanî ez nizanim ez çawa wesif bikim. Di keyfa min pê hat. Min got madem kitêbên min mayîna tu tiştê min neçûye xelas. Şirînaya navê Diyarbekirê min ê nav kirî. Min gelek hez navê Amedê dikir. Û paştir jî Xwedê Teala kuşkek da me nexiliyê ma Amed bû navê wî. Ama hêla min nebiya ez navê guhorim. Min berê xwe da çekê wextê min behsê guhorina navê dikir têk çûm û gama bila min Amed. Hesabeke wisa. Sêretî ew e kerestê ev ê kerestê wê yanî nimûnê wê ew peyvê te dewe. Kerestê wê zimanê xelkî ye. Ew zimanayê xelk tê diaxive. Ne ew zimanayê tu di ragihandinê de dibihîsî, ne ew zimanayê tu di warekî zanistî de bi kar tînî. Zimanê xelkî ye. Peyv, ew peyvê di vê ferhengê de hemî ew in yê tu min ji devê xelkî wergirtî, yê tu min bihîstî, yê di jiyana me rojane de têne bikarînan. Zimanê cotyarî ya, yê gavanî ya, yê bîstanvanî ya, yê mirovekî asayî ya, yê fîterî ya, yê her kesekî ya ku di jiyana xwe rojane de serederê digeltî. Ne zimanê ragihandinê ya, ne zimanê televîzyonê ya, ne zimanê nivîsar e, da hûn bizanin. Yani gelek biradera îtiraz li min kir, berî çendekî Doktor Lezgîn evîdeke ser nivîsî bû Ferhenga Amed û çend têbîniyek gotî te bo çi abone nenivîsiya abona wek îştîrak min gotî xwedê me abone wek îştîrak nedîtiye kesê yana pa rojan de bikar bîne. Min ji kesê nebihîstiya dan emrekê min nebihîstiya pîre jin be pîre mêr be rojek ji roja abona bi kar îna be wek mana îştîrak. Bes min gotê fer bû te ew gazindeş min kiriba digot va min te bo çi îştîrak nenivîsiya. Îştîrak tê te bi kar îna ne. Hemî dibêjin îştîrak. Heta vê gavê îştîrakê bi sê mana ya di jiyana me de tê te bi kar înan. Yek ji wa îştîrak mana abûna ya duyê îştîrak mana ev şofêrên me hemî dê bêjin wela min du îştîrakî tên min sê îştîrakî tên ez evro çûme îştîraka xwe evro ez çûm cemaetên me di îştîrakê ne hazir bûn îştîraka xwe hediya hê vê gavê tu înternetê û evîdiya bo mobaylê wa bo înternetê tu îştîrakê kî yanî caba te gazinavê ji min kiribaya ew evîdiya ji min nekir. Yanî hindek têbînî hebûne ku rastî ne girêdayî bûne babetê ferhengê bi xwe bi xwe ve. Ji ku ferheng mêrê heyîn yê di zimanî me ferhengê tenî babet a. Heke ferheng ya babetekê baya tişiya wê gazindê ji me bikir. Bes ferheng ya zimanî ye û ji zimanî jî meydanî ya zimanê xelkî ya. Me neşên tiştekê li ser zimanê xelkî zêde bikin, ji qesta binivîsin. Yanî gileyî gilî û gazinda Yê di vî babetî de pispor heta vê gavê ser ferhengê kurdî hemiya ewa ku peyva ji nik xwe çê dikin li ser zimanê xelkê hesêb dikin. Ev e xeletiyeke gelek gelek mezin a. Yanî xelkek vê gavê hindekê tên dê bibêjin wela dê nivîsi ajo yanî sayiq. Xwedê kî di jiyana xwe rojane de bo sayiqê ajo bikar tîne? Kes na. Sayiq sayiqa yan şofêr a. Hindek şofêr jî dibêjin. Mina tu gotî şofêr min anî jî dibêjin ne ku nabêjin. Ez ê wê nivîsim ya xelkê dibêjin mişûle pênî ne ya di zimanê ragihandinê de tevkarînan, mişûle pênî ne ya dilê te li ser bir yan dilê xeyrî te li ser bir yan tu bibînî ku eva yanî ye guncayî ya ku bibite zara bo filan peyvê min ew ser in. Azadî min nenivîsiya. Azadîxwaz min nenivîsiya. Şoreşger min nenivîsiya. Şoreşvan min nenivîsiya. Bo çi min nenivîsîna? Eve cihê pirsiyarê ye. Min nenivîsîne ji ku xelkê kar nayê. Yanî min ma muşkile peywend ewêdî nîne zimanê ragihandinê. Zimanê ragihandinê zimanê xas e. Heke ferhenga min ferhenga zimanê ragihandinê be ez hemiya nivîsim. Heke ferhenga zimanê nivîsara baya ez ê hemiya nivîsim. Bes ferhenga zimanê xelkê ye. Min bo çî kire ferhenga zimanê xelkê ye? Ev jî cihê pirsiyarê ye. Min viya Yanî xelkek wextê tê piştî piştî em tê bêjin piştî 20 salî piştî 50 salî bizane ku ji sala 1977 were heta 2023 ev peyve di zimanê axiftina xelkî de hatine bikarînan. Evê ji bilî va evê dî ev nebûn, ne hatine bikarînan, xelkî bikar neînayne eve ji kî ve hatine da bizane derece du jê derê Wa biçe kaşçî ve em peyva kengê hatine bikarînan manê eve eve jî gere fera ferhengê de dide dest çend bes pê çênebû û dîroka karînana peyvê jî geleke ferheng dika vê ferhengê hên taybet in bi dîroka dest yanî destnîşankirina dîroka karînana peyvê ferhengê dibêje ferhengê dîrokî ew jî fera tu gavê here berê xwe de ferhengê yê Tirkî, here berê xwe de yê Farisî. Dibêje te ev peyva bo cara êkê sala hezar û meselen 300 û hindî hatiye di nav zimanê Farisî de, di nav zimanê Tirkî de. Me bi heta niha me tiştekî wesa nîna. Heke em tiştekî wesa dest pê bikin divê em ji war dest pê bikin ew ê ta ew nivîsînê li ber destê me wekî dîwara Melayê Cizîrî ya wekî Mam û Zîna Ehmedê Xanî ya şi'rê ava şairê me yê klasîkê dikevne divê em ji war dest pê bikin me çi tiştê diyê nivîsîna ji nû ve heta vê gavê me nîna yan em ji tiştekî dîrokî belgenameyeke dîrokî bit hat bite nivîsîn wextekê bi kurdî divê em ji war dest pê bikin em wan bikina Destpêka nivîsîna wa peyva yan destnîşankirina dîroka wa peyva ê kurgayê me behcê dikin. Belê. Dest xweş bo geram kirin. Belê. Pirsyara dî ew e tiştê balkêş ku ketiye di rêka te de di nivîsîna vê ferhengê de yan komkirina keresteyê de çi bû mamoste? Tiştê balkêş. Balkêş yanî wekî çi tiştî? Tiştek balkêş kete di rêka te de ku mesela hinde peyv serdemekî hebin wî serdemî nînin çimkî te cenabê te amaje pê kir 77ê te dest bi komkirina kerestekî de vedire. Çêbir gelek peyvê hene gelek keresteyê hene serdemekî hatine bikaranînê wî serdemî nînin. Gel hindê ji arîşe asteng komkirina keresteyê de. Gelek peyvê tu ferhengê de hey lê bînin heye xwe tê bînin nizan çina bo çi jiyana xwe ne de nedîtin ew navê ew navê tê da yê gil û giya yê dar û bara yê alava ew alavê xelkê wextekî de jiyana xwe ya rojane de halê hazir nemayîna nedîtîna yê tê de bînin nizan deme çi tişta behsê xemrê ez ê rindek nimûne wek cencerê wek şixreyê yani vî gavê ihtimala hey mesela gelek çawa hindek çawa jî nizan şixre çi tişta cencer çi tişta cencervan çi tişta hevşî çi tişta kozkirin çi tişta kozik çi tişta kozîdan çi tişta yani ez şê sada peyva bêjim bergû hewa neketine bo jiyana hewaya evro de nîne û fera mirova hemiya bizanit wek ziman bo çi ihtimala hindek bêjin hindek bêjin ma mifayê we çi ye ku em bizanin yan em nezanin yani li çi ziyan û zerarê me kir namayîna cencer namaya ev cencerê li alavê diyê hatine karînan mifayê we awa zimanê te ya xelkî wextî bav û bapîrê me ew peyva yê darê tîn yê çêkirîn dê bo te bina masterek dê bo te bina pîfkek ez bêjimê pîveke nabêjim pîve dê bo te bina pîfkek tu hindek peyvê dî ser binyata wa çêbkî ku guncay binit gel zimanê te peyvsaziya zimanê te parêzit yani ne hema tu peyv çê nabitiş ştariyê mirov peyva çêkir Git ew peyvê tu çêkî masterek te hebit tu ser binyatê wî masterê tu yê peyvê çêkî ew peyva tu çêkî li vî peyvsaziya Kurdî bit çênabit jê derkeve çunku me peyvsaziyê de me evî xwe taybetê ten me destûrê xwe taybetê ten wê tu bizanî ka çawa peyv zimanê Kurdî de tête çêkirin avahiyê çêkirina peyvê Kurdiyê de Kirmanciyê de taybetî çawana tu şareza bî tu mecelê de dê çi şareza bî havê dê şareza bî wextê peyvê dikevin û mî hemî li ber destê te bin tu dê berê xwe diyê û dê ev peyva henê wextê zaravekê çê ser evî dek dê bide çê bin yani wekî melekeke peyvare dê çê ser dê zanî eva henê ye pîriya ne pîriya peyvsaziya Kurdiya na serê qeta wê bi de xweşan xweş nîna. Ev hemî nîşanê tindêna wextiya xweş bid bi da manayê ewa we diyare evî dest peyvsaziya Kurdî te çêkirî. Ev ferhin mirova tişta bizanin. Asteng û arîşe. Asteng û arîşe gelek bûn. Astenga hemiya mezintir ez mamosteyê Kurdî hemî vê zanin evê pisporiya zimanê Kurdî da rênivîs bûta helbet. Yani me çû heta vî gavê me çû rênivîsê êgirtî me nînin ku mirov li ser rêve piçûkî bo xwe bikita masterek pê binivîsê. Bes min bo xwe min bo xwe standartek çêkir. Yani rênivîsa ferhengê xwe êk dest da. Bo çi? Çünkü dîf qenaeta xwe min wesa çêkirî. Mesela her navekê hebit lêkday bit lêkday jî bit yan wextê nabêjin evî dî bit yani çar parça ji pêk hatî wextê bite nav ez pêk ve dinivîsim. Her dîsa hevalnav jî wasa hevalnava ez pêk ve dinivîsim çunku ew xwe divê tu pêk ve jî binivîsî. Wanî me evê şareza zimanê Kurdî de dizanin me du cûnêt peyvayê teyn. Me peyvê teyn yani temamin me yê teyn ne temamin. Evê ne tamam ew bi xeyrê xwe şunî tamam bin. Bes evê tamam hewceyê xeyrê xwe nabin. Ama xwe temamin ew dibine pişkit durist zimanê da. Yani her peyveka pişkeka durist bit zimanê da vê tu pêk ve binivîsî. Gava û cuda jî binivîsî. Vê tu pêk ve jî binivîsî û cuda jî binivîsî. Bes ya ne pişkeka tamam bit gel xeyrê xwe yani bahayê wê gel yê xeyrê wê bit wekî pêşgira, paşgira, nîşana eva bi xeyrê xwe manawa. Diyar dibit û bi xeyrê xwe timam dibin. Tenê timam nabin. Ji ber hindê vê gavê em daçeka ya şino hindinê preposition em daçeka cuda dinivîsin. Boçî daçek peyveke timam e defa. Boçî rasta lê tinê ya jê tinê ya îhtimal ew dê tinê bin bes timam e. Bes wextê dibite nîşan, nîşan bo fe'lî bê meselen bika, bixwe yan dê wextê dibite nîşan bo fe'lî dikim, dixwim em fe'lî ve dinivîsî çênabe tu cuda binivîsî boçî çunku hema bihayê wê binyat de yê wî karî ve girêdaya ew karê dikem tê de karî nakin. Mesele ev e. Ev e ya rênivîsî bû. Ya dî kazê çi peyva hildijêrin, çi peyv ferin di ferhengê de hebin, ev e jî êk ji arêşa ferhengnivîsî ya yan ferhengsazî ya. Hilbijartina peyvan jî bi rastî arêşeka mezin a dikevte pêşiya her ferhengnivîsekê de û bi taybetî ji heke ferhengiya meydanî be. Çimku me gele cûnê peyvayê heyîn. Ji bilî hindê me gele cara peyva hey ya di rewşa rêzimanî de, meselen çêtir. Çêtir li gavê rast e peyva bes ya di rewşa rêzimanî de. Meselen çê digel tir. Tu dê çi lêkî? Tu dê nivîsî yan tu nanivîsî? Gele peyvê ji ber hindê. Ji ber hindê jî her ya wesa ya. Tu dê çi lêkî, dê vê ket ferhengê de, tu naket ferhengê de. Ev e babeteke danûstandineke dûr û dirêj ya li ser hey ne bes di zimanê me yê kurdî de, di hemî zimana de. Di hemî zimana de. Ji ber hindê jî ez gele care dibînim hema hindeke biryar ya day hindek tiştê dikin ne di ferhengê de. Yanî ne babetê ferhengê ye, ne peyv in. Bi destewajeyek be, bi îdyomek be, bi gotineke mezina be, bo xwe tiştekî jê çêkirî û hema rêz kirî wek peyveke ferhengî, hema min li ber xwe dayê ne tiştekî gotinek ber hindê min nekine tê de bes wek nimûna min yê dikirî ne tê de. Min peyveke îlayê mesela av em tê de behsê xwe berîn. Av wextê ez nivîsim her tiştekî Ku a ku girêdayî be ku avê ve hindî bi pê çêwî min ê nivîsî. Av û avehî gotineke mezina ya ya hey na kiriye tê de. Em dibêjin asin. Asin wextê îdyomekê de asin hate bikarînan û zanim bi vî îdyomê de mane xwe taybet û ku min ê nivîsî min ê di bin asin de wek nimûne min ê nivîsî. Meselen asinê bi sarî çemîn in. Asinê bi sarî çemîn in. Rast e, ka tu wisa wî dikî, dê bo te wisa diyar bit ku miroveka asinekî sar a yê li ber digerit yan bizavê dikit ku çemî nede xwe ne wisa ye, manayeke diya taybet heye. Wextê tu dibêjî asinê sarî çemî manaya wa mirovekî gelek hêz a, yanî hêzeke zêde zêde ya heye. Heve ya, ev tiştê tu wisa min ê dikirîne tê de ku xizmeta peyvê ku xwe bi xwe dikit, xizmeta gihandina Manaya peyvê dikir min ê tune dikir. Belê. Tu mayî pirsyar der ku ji ber demî piştevan her yan harîkar herî ku ev ferhenge bête çapkirinê yan ji wekî dî piştevaniya manewî. Piştevaniya yekê xelk bû. Ez spasiya wî hemî xelkî dikim ew ê singê xwe bo min vekirî ku her yek ji wa wextî de awa dan emran. Ewa mirovê sere herê ku ji wa ferhengeke ne nivîsî bû, diviya êk xwe lê bikite xwedan wê ferhengê binivîse. Min xwe pê kir û şukir bo Xwedê, spas bo Xwedê ku min şiya evro wek ferhengeke dubergî eva tîşawî ta ez dime çapkirin. Ev e piştevaniya wî xelkî bo min gelek bû bi rastî. Yanî min ev şiyayî zimanekî, zimanê xelkî, zimanekî zalal, wek kaniyeke zalal min dan me ber destê ewa hemiya hûn hemî mifayî jê bibînin û ew bavkê piştî me jî têne paşerojê hemî înşallah dê mifayî jê bibînin û xizmeteke mezin a ez xwe dibînim bo zimanê me, zimanê me hemiyan a nê. Kesekî destnîşan kiriye ziman wekî dibêjin giyanê mirovî ya, yanî riha mirovî ya. Hemî tiştê mirovî di zimanê mirovî de ka mirov çavê civakzaniyê berê xwe bidê. Ne bi çavê Sabîlî ku em dibêjin em gelek car tune hema ziman bes alaveke ku têgihandinê xwe wisa nîna. Ziman ne bi tenê alav a. Heke ziman bi tenê alav baya vê gavê tu dê çî behsê xeberî dê jinekê mar kir. Dê ji te def dê ji te mehkemê dê ji te def melakê dê îne axiftin ew jî axiftin a. Bes ew axiftina çi tişt a, payvê çi ya, peywendiyeke çêdikit navbera du mirova de ew peywendiye berdewam dibe. Mana wê ziman ne alavê ewê diye yê têgihandinê bi têne na. Alavê pêk înan a gelek kar û kiryar na. Navê xwe cihkirina gelek kiryaran e. Ne ev tine ew ewê diya têgihiştina berê ya bo zimanî ew pênasekirina kevin gelek gelek xelet e ez wisa nabînim. Evê gavê erf û adet dixwazê nimûne jî wiha bêjim heta wext hebe. Yek nimûne jî wiha bêjim. Em gelek cara di kirmancê xwe de dibêjin îşela ez dime dorkeka donday dor serê te wergerim yani bizivirim. Em gelek cara nabêjin ev heke tu li dûr biçî ev adetekî kevn bû di nav kurda de. Wextê miriyekî dimir miriyekî dimir heka taybetiyeke li ber sekerata mirinê baya. Da kinet nîveka xwe da û da piştîngê mirovê xwî lêzimê xwî. Da êk şiwa piçikekê da te ser destê xwe heka zelamekî gelekî bi qeder baya. Axa eşîrek baya yan mazinê malekî baya. Da heft cara li dor re zivire da bêjin her heft cara da bêjin ev sere gorî vî serî zin, ev sere gorî vî serî bin, ev sere gorî vî serî bin. Heta jinek vaya gela cara gîskekê danane ser destê xwe, zivirin goçî çi ku jinê bihayê zelamekî di civakê de nebû wekî evî ye. Evî deka berêxwedaneke xelet a bes paya wesa bû me kir me nevê eva rastiyeke nayê tayîdkirin. Dîsa heft cara zivirî va vêca hindeka çi dikin hindeka meselen dorik wextê nan nan dipatin Nanê hey du evê kir nanê heyî zane jin baştir zanin. Nanê hey nanê mezin e yê hey çekê mirov evê tir piçûktir çêdikir ber çiyayê stûr tire nerm bite evî nabit rex nabit me gotê dorê. Ew dorka done dan û xêr dan gotî belkî bite balavegêr ew ew mirovê me ewê li ber mirinê anê li ber nisexê belkî bi sax be. Sohbet berê xwe dê ez çi hatî Û heta ne di destê dev me tinê û nav sola jî heye, le dewrê digerê me. Li defwa jî eynî tiştî heye. Gelek tiştê dî sûnd, sûnd, wextê em bêjin ez sûnd filan tiştê dixwim, sûnd çi tişt a? Sûnd di zimanê îranî kevin de kibrît a. Kibrîtê çi eleqe, çi peywendî bi ewêdiyê ve heye? Bi wê ewêdî hebe ya tu kî ku da tu ewêdî. Eleqeta wê çi ye? Berî niha wextê diviyan yekê bidine sûndê çi lê dikirin? Ser wextê Zerdeştiya kibrît dikirine devê wî de, yanî mecbûr, neçar dikirin, gotî divê tu kibrît bixwe. Heke kibrît heke yî tometbar baya, tu wê xwarinê gelek cara ji tirsa de, manî hûn dizanin vê gavê mesela ewîdiya adrenalîn a, wextê mirov ditirsit, leşê mirovî ferz dikir, gewriya mirovî hişk tu zû zû xwarî naşte xwarî, tişt naşte xwarî. Danê heke maval gewriyê asê bûbaya, Da bîne Xwedê tu gun te filan tiştê kirî. Heka asayî bi şêwekî asayî xwar baya û da qurçan ba û çûba di gewriya wê de la bî baba li mirovekî bêgunah ê çi nekiriya. Îca ser wextê aşûriya wa tiştekî xirabtir kine wa berî dane robarê ewîdiyê, robarê Dîcla. Da bêjinê tu dê diya robarê heka tu bi Ev manaya a tî bêgunehî ne. Heke tu di ber avê de çûyî ew tu xilas e ma te cizayê xwe wergirt. Îca berê xwe dê ama ev sûndeya ji wê wê sûgenda kevn ya îranî hatî ku mana kifrî dida. Gele peyvê to sarî di ferhengê de bîn înşallah. Çunke etîmolojiya peyvê xwe jî min ava guleyê. Destxweşiyê li mamostayê dikim û daxwaza berdewamiyê jî dixwazim. Helbet em ji civîna wî têr nabin. Hemî sohbetekî ya xwe di cihê xwe de ne. Eger êkişa pisyarek hebe di ji ber demî me dernemaye guftugu yên ji muhazara heye me didem mamostayî xelat bikin belê. Dirust e mamosta. Pisyar nîne. Em xêratina te dikin û destxweşiyên te jî dikin. Bi rastî bes ez min divê te seweka xwe gel mamostayî bi helbet min nas nake bes ez te nas dikim. Li 2010 de em yên qutabî. Me wisa danûstandir kir, me got em koçer ne eşqê xwendin in, belkî em heşq ked û kesbê gelek dikin. Biraderekî min ê koçer got çawa mala te? Gotî me duê gotê ma ka me kî koçernivêser heye? Gotî Îsmaîl Hacanî got çîroknivês e. Îsmaîl Taha Şahîn ew jî nivêser e. Min gotê ew çi dikir? Gotiyê ferhengek îblaq çê dikir deve sih sal e ser şûnê dikir. Hah min got deve çi mesele ye? Sih sal e hîç xilas nekiriye got e. Piştî em hatin ketin nav xwendinê de berê xwe dayê babo ferheng ev e ferheng e mufayid wê ev e ne û ev zehmet e pê dibêtin. Piştî ka min got babo Xwedê ew heq e hinde sala mayî pê we. Û bo min vî mereq ku cêre ferhengê kengî dê xilas bibe. Wê şeva îna ye xwarê. Ber ku gelek direngî şevê jî bî min mesajek dengî bo te hinart belkî te dît jî te bersiva min da spas bo te. Min hewşiya xwe di wî demê şevê de min gotê ez ez hêviyê bîm û eve hêviya me tev cihê îna. Dubare destxweş bûm bo te mamosta. Selamet bî inşallah. Kak Heval, Kak Heval, Sêdeyê ka berî Çendeke çûma xwaringehekê û camêrekê em newîdî kirin, yanî em mêvanê tî bûn. Îca ewî ha ev ferhenge hosa kire diyarî bûwa ew ew sponseriya wa programê xwe çê dikir. Gotê pisyar kir got ewa hûn dibêjin ev ferhenge bi çendî hate te çê kirin. Êkîş ewî dêt wa amirêt wa gotê ez deynim 5 sal bes min bû. Yekî dî here wêrê bû, here stafê wa bû yê xwaringehê. Gotî eve çawa ye, eve çi tişt e? Got em ê pisyar ji min kirin. Gotî eve ew axiftinên nê min ji devê xelkî wergirtiye. Yê min wernegirtî me însan. Gotî tu evê programê wî dî dikirin, kak Şiyan Kanî Sakî. Gotî tu bêjî eve bi çend evî dikirin? Got Xwedê ez ê kêmî 35 sala didanim. Ewî ha mirovekî ne gelekî xwendewar bû. Berê xwe bidê yanî nê xwendewar e jî zanit û karekî hosa gele wext gotê. Vîca îhtîmal e hin gelek kes pisyar bikin bêjin çawa hinde wext gotê? Çawa hinde wext gotê? Ma ne geleka ev wext e? Na, ne geleka. Boçî ne geleka? Çunku qonaxa komkirinê ji hemî qonaxa dirêjtir e. Yanî tu heta va peyva ji devê xelkê bihîstî û Nivîsî û tu ewê dikî kom dikî û piştî hingê qonaxa ferzkirinê diêt û tu wekî ferhengê lê bikî û piştî hingê tu rabî wa peyva destnîşan bikî û tu wa peyva êk êka tu şirove bikî û şirovekirineka wasa ku tu sanehî bid bo bo têgihiştinê Xwedê yanî ez xwe dibêjim yanî ev wextê henê îhtîmala heyî kêm ji bin neyê ewî bin. Şêx Mihemedî Xal behsê xwe dikir pêşgotina ferhenga xwe de dibêj sih sala ez ê mayî meşgûl mam. Teban ferhenga Şêx Mehmed Xal ne geleke berfireh e ji wekî vê çimku ewî heke navê gulekê nivîsî bit ye nivîsî gulêka yanî li Kurdistan derwê. Mesela heke navê giyanewerekê ku heta behs êk ji nimûne ez wayê min behsê haşê rûyê hewa hemiya behsê seyd dikir. Bi seg giyanewerekî dirunde ye. Vîca Doktor Ewrehmanê Hacî Marif talîqê li ser didit, dibêjit eve ne bes e bo danenasîna giyanewerekê. Dibêjit ku şêr ji dirunde ye û hêfyar ji dirunde ye û gelek giyanewerê dirundeyê tên. Em dê çawa zanin eve kîş kîş wa ye? Miroveke neyî ne kurd e. Mirovekî biyanî ye, ferhengê de seg dît dê çawa zanin eve kîş kîş wa ye? Vê tu şerh bikî, vê tu biyemyasîn ka çi tişta piştî vê hendiyê jî ya ji hemiyê fertir ew e tu navê wê zanistî binivîsî. Vê nivîsîna navê zanistî ku me navê latînî xwendî de bi dinyayê hemiyê hek pêkhatîne û tifaq ya ser hatiye kirin, heke tu wî navê nenivîsî tu tu nanyasî. Min ew nave hemiyê dinivîsîn bo çî? Wextê tu lê dibînî asê ekser dê navê nivîsîn. Bo girî de ekser dê bo te şiklê wî derêxe. Belê, pirsiyara xwe bike. Ez diktor de. Ez dengê xwe nake bilind. Ne ne dengê ez pêş de. Seyda Hesen me nivîser dît ez dibêjim min xwe te gurandî şîre dide min çi esir bi nivîserê ku zîrekê dike gelek mamosteyê dî û şêx xizmetekî ku xwendevanê bi pertûka. Heza nivîsînê heye bi te nivîse şîreta ku çi bide? Çima dê te nivîse? Şîreta min gurê ewa gelek bixwîne û kêm binivîse. Hema gelek bixwîne kêm binivîse. Hemî diruşmîn hemî qutabî. Yek arêşê serekê nivîskarê me çi ya? Gelek nivîse tu kêm. Gelek nivîse tu kêm bixwîne. An hema yek car naxwîne. Hindek biraderê te hîn bawer bike. Yani çi mala hîn av dengê xwe gelekê derê xwestîn. Heta vê gavê kitêbxane di mal de nîna. Mesela nêkbetî diktor Hogir here berê xwe de kitêbxana wî yani kitêbxana wî ji mala wî gelek gelek mezin e. Binê malê hemî kitêbxane ya. Bes odê di malê îhtîmala herî du sê mêterek katê hene an tê nîne. Divê tu gelek bixwînî piçek binivîsînî. Nivîsînê de jî teban ew tiştekî dî yanî ew dê teyê nîne. Kitêbê teyê mirov tê de hatiye diyarkirin ka dê çawa nivîsî, çi awayî dê nivîsî, çend corê şêwazê nivîsînê hene. Her babetekê şêwazê xwe yê taybetê heye. Çîroknivîs ne wekî dîroknivîsî ya. Yê babetekî edebî binivîsit ne wekî wî ye yê li ser zanistekê dinivîsan, li ser kîmyayê dinivîsan, li ser fîzyayê dinivîsin. Ziman li zimanî ferq e. Divê mirov zimana yanî şêwazê nivîsinê divê mirov başqe bike. Her warekê şêwazê xwe yê taybet heye. Belê. Spas bo guhdariya we hemiya. Lê kerem kir mijde.